Orşelîm, Quds, bajarê pîroz ê cîhanê. Mizgefta Eqsa ya misilmanan, dîwarê cihê giriyê yê cihûyan û pîroztirîn kenîseya krîstiyanan li tenişta hev bajar kirine cihê serdankirina zêdetirîn geştyaran. Salane nêzîkî 5.3 mîlyon kes serdana cihên pîroz ên Orşelîm û Qudsê dikin. Du ji pîroztirîn cihên olî yên krîstiyanan di kenîseya Aramgeha Pîroz de cih digirin. Samuel Akhuan kêşeyê kenîseya Ermenî ye. Beşa kelîseya Ermenî bi rê ve dibe û cihên cuda yên kilîseyê nîşan dide. Ev ew cih e ku Krîstiyan wiha bawer dikin ku Îsayê Mesîh lê hatiye xaçdan. Bi hinek kesan xweş e destê xwe li wî keverî bidin ku Îsa li ser hatiye xaçkirin. Di vê mihrabê de qulek heye. Tu dikarî destê xwe bixî xwarê heta digehe kevir û tu destê xwe lê bidî. Ji vê jî pîroztir gora Îsayê Mesîh e. Li gor vegotina bawermendên Krîstiyan, Josif, Aramatya yek ji kesên ku bi nehînî bawerî bi Îsa anîbû, piştî xaçkirina Îsa, laşê Îsayê pêxember di kelîseyê de veşartiye. The present edifice that you see of the tomb was built a little over 200 years ago. Dekora niha ya gorê berî bêtirî 200 salî hatiye çêkirin. Ev berî 200 salî hebû. Sala 1808an Di agirekî de agirekî mezin beşek jê hilweşand û paşê erdhejekê beşa wê ya din jî hilweşand. Wê çaxê Yewnaniyan molet ji Împeratoriya Osmaniyan wergirt û ev dekora niha çêkirin. Her çiqasî Yewnaniyan çêkiriye lê bi hevbeşî û wekhevî ji aliyê Ermenî, Yewnanî û Katolîkan tê birêvebirin. Ango gor û ev xeleka li dora wê jî her guherîn û nûjenkirinek jê re bê kirin, divê bi razîbûna her sê aliyan be. Bê razîbûna du aliyan li dijî aliyê din nabe. Divê her sê alî li ser li hev bikin. Lewma tişta niha heye wek wê dema ku Yewnaniyan çêkiriye maye. Dema ku Armatya sax bû, gorek ji xwe re amade kiribû da ku piştî mirina xwe di wê gorê de bê veşartin. When he died, he asked for permission to take Christ's body and to bury. Friday when he was he died. Dema Îsa mir, Armatya daxwaza moletê kir da laşê Îsa bibe û veşêre. Roja Înê bû gava ev hate xaçkirin û mir. Tu cihek nebû ku cenazeyê wî lê veşêrin. Lê Armatya berê gorek ji xwe re amade kiribû. Da gava bimre tê de bê veşartin. Lê gora ku amade kiribû ew gor e ku me niha dît. Ango ev gora Joseph Armatya bû. Gora xwe da Îsayê Mesîh. Lê wexta ku Îsa rabû got ev naxwaze li wir bê veşartin. Çimkî ev milkê malbata wî bû. Bexçe û tiştên wiha bûn. Lê li vir du gor li hundir hene. Gora Joseph Armatya û Nîkademîs. Gorên wan ji vir tên dîtin. Pîroziya vê kilîseyê li ba Krîstiyanan wiha kiriye ku nakokiyeke mezin li ser rêvebirina kilîseyê hebe. Şeş mezhebên cuda yên Krîstiyanan rêvebirina kilîseyê parve dikin. Beşa herî zêde ya kilîseyê di bin destê Katolîk û Ortodoksên Yewnanî û Ermenî de ye. Her yek ji Etiyopî û Quptiyên Misrê û Ortodoksên Suryanî jî beşa biçûktir a vê kelîseyê bi rê ve dibin.